فرماندار و شروان هێزن سووریا دموکراتیک هەسەدی دخولەکە دەرچوونێدا دەبێژن ji bo her pêşhateyeke nepêşbînî kirî di amadebashiyê de ne. Fermandar û serpirtiştiyarê Xulê Nûrî Mehmûd tekez kir ku hêzên wan ji gel pêk tên û armanca wan parastina gel û xakê ye. خلا دەرچوونێ bi سرودا نیشتیمانی ئەی ڕەقیب دەست پێ کرد. پشترە مەراسیم و نمایشên سەربازی هاتن kirin. قوات الدفاع الذاتي هي قوة تم تأسيسها على التشاور المجتمعي. هێزên me hêzên civakê ne. Li ser bingehê şêwr û hevbeşiya civakî û bi biryareke yasayî ji aliyê encûmenên kantûnên rêveberiya xweser ve hatine pêkanîn. Hêzên me ji grûpên çekdarên Sûriyê gelek cuda ne. Ew grûpên ku çek li dijî xekê Sûriyê bikar anîn û fermanê ji derve werdigirin. Desthilata Şamê îdia dike ku hemû Sûriyan diparêze. Lê tişta medît mal û milkên xelkê talan kirin. Xelk li Peravê û li Swêdayê kuştin. Her wiha gefê li navçeya me jî dixwin. Ji aliyê xwe ve serokhoz û rûspiyên eşîrên tebqa li Rojavayê Reqayê derbarê hewlên hinek aliyên derve û dixwazin tevliheviyê di navbera pêkhateyên navçeyê de derxînin piştivaniya xwe bo hêzên Sûriya Demokratîk anîn ziman. إن قوات سوريا الديمقراطية والتي تشكل النسيج الاجتماعي للمنطقة هێزên Sûriya Demokratîk tevna civakiya herêmê pêk dînin. Ew hêza yekane ye ku nûnertiya gelên herêmê dike. Ji ber ku van hêzan mezintirîn rêxistina terorîstiya Daişê têk birine. Dema tevahiya cîhanê pişta xweda gelên Sûriyê û ew di nav destên tarî de hiştin. Piştî serkeftina mezin ku van hêzan bi dest xist û bi projeya rêveberiya xweser temam kirin, em weke şêx û rûspiyên eşîrên herêmê dibin ala van hêzan û projeya rêveberiya xweser de bi pêş ve diçin û em tundûtîjiya li dijî xelkê me li peravên Sûriyê, li Swêda û her devereke Sûriyê tê kirin, şermezar dikin. Li gor navenda ragihandinê ya hêzên Sûriya Demokratîk di sê hefteyên Bûrî de li akademiyayên serbazî li Kobanî, Reqqa, Tebqa û Dêra Zorê zêdeyî 600 şervan piştî xulên rahênan û perwerdeyê derçûne. Loroxan Rûdaw